Sertaserê cîhanê li Kurdistanê û Duhokê jî bi taybetî jî rêkxirawên mafê mirova êdî her du diyardan ji cuda dikin. Ya yekem karkirina zarok e ku ji werzekî bi werzekê dir ez bar dikim kêm û zêde dibe. Ya duyê jî parsektiyê yan jî xasxazokî di nava Duhokê de zêde behs dikin yanê tê gotin xasxazokiyê dikin. Lê hindek di navbeyna her du ka de êdî karkirinê dikin karekê kêm Bi rêka wê karkirinê bi taybetî jî li trafik layet û li ser cadeyan, cadeyên giştî li nava bajarê Duhokê û Kurdistanê, bi rêka wê karî xasxazokiyê jî dikin. Yanê li pişt vî karî xwe diveşêrin. Her girêdayê vê mijarê bi taybetî jî peyvdarê polîsên parêzgeha Duhokê jî Hêmin Silêman îmaje dike ji bo Kurdistan 24 berî ez werbigirim ku ev xwe jî dê di gel me de be. Îmaje dike ku gelek şona têne mecbûrkirin. Hema ew bi xwe Eqîd Hêmin Silêman peyvdarê polîsên parêzgeha Duhokê Gel me de gelek spas ku hîn gel me dane ez ji aliyê we jî ve behs bikim. Weke polîsên parêzgeha Duhokê carê li destpêkê amareke fermî li ber destê we heye ku em ev sala behs bikîn çavsal ka parsekî, xasxazokî û karkirina zaroka kêm bûye an zêde bûye? Belê silav û rêz bo te kak û silav û rêz bo hemî welatiyên me dibînin nûke de. Belê sebaret amaran eger em behsê xazokiyê bikin par sal 186 keysên xazokiyê li bingehên polîsa Li senterê bajêrê Duhokê û li bingehê ku ser bi rêveberiya polîsên bajêrê û her wisa li bingehê polîsên Sinêla hatine tomarkirin. Ev e yêtpar bûn. Her wisa evên ku mezin yanî dixwazokî û her wisa yên biçîk ku par sal 183 doz hatine tomarkirin taybet bi xwazokiya zaroka. Ku bi xwazokî wekû diyar di yasayên tizayî de tawan e, nabîtin kesek xwazokiyê biketin. Temam bes kî tê te sizadan eger tawan be cenabê Eqîdî? Tizayî her wisa ew zarokê Belê ew kesên xwazokiyê dikin yanî eger el ji hejdê pitir bin jê wa balix bin ji hejdê pitir bin el dî fiyasa sizadanê têne sizadan ku yasa jimare 111 sala 1969 û her wisa eger ev kesê xwazokiyê diketin ji hejdê kêmtir bîtin el dî fiyasa çavdêriya sinêla yanî hête sizadan ku Li dîv bendê 24 ji vê yasayê dihêne sizadan. Eger em behsî Sinêla bikin yanî wekî min amaje pê kirî yanî ya Sinêla 183 dawa an ku doze hatine tomarkirin tenê li bingehê polîsên Sinêla. Belê. Navbeyna karkirina zaroka û xwezxwezokiyê hîn çawa cuda dikin. Mesela zarokek bi xwe karekî dikit, kilînîsa difiroşit, piskêtekê difiroşit. Ev tê te hesabkirin xasxazokî yan karkirina zaroka li ser cadê? Belê. Li dîf yasa çavdêriya Senêla û li dîf yasayên yanî Iraqê nabîtin kesek ji 15 salê kêmtir bîtin kar biketin. Ev ca demê kar jî diketin yanî ew jî qedexeye çênabîtin pîş şêwekî li vêrê demê ku em wekû Tîmên me yên polîsa, polîsên bingeha yan polîsên sinêla bin demê van kesa dibînin li cade û kolana an cihên giştî kar dikin û ji yê wan yanî diyar diketin ku 16 saliyê kêm ji 15 saliyê kêmtir bîtin têne rewanekirin bo bingehê polîsa û paşî yanî biryara berêza dwerê vekolînê di îcraat Digel kes û karê tu hêne kirin. Yanî bab berpirs e, deyk berpirs e. Anku semyanê vî zarokî ev ê ku ji yê wîş 15 saliyê kêmtir bîtin, berpirs e. Divêtin nehêlîtin zarokî wî pêş şêwekî kar biketin yan avê firoşît yan kilînîsa firoşît. Cenabê Eqîdî hemû ev ser vê xalê pirawestin. Meselen zarok hebîne, hevkara me digel axiftiye ez bar kim we jî dît. Meselen gotiye babê min emrê Xwedê kirî, deyka min nisaxe, mecbûr im bo xişk û birayê xwe şol kim û ji 15 saliyê kêmtir e jî, ji 18 saliyê kêmtir nîne. Wî wextî mafê vî zarokî li kî ve? Yan ew e divêt kar bikit, dînarekê peyda bikit yan jî divêt xasxazokiyê bikit. Eger yek ji van duwa nebe, hikûmet bo çi dikit yan jî rêkxirawên bajarê Duhokê bo çi dikin? Belê. Belê. Ev xwe zanî min tiştekî hê min divêt ez wekî bijin destê bidayîne ser birîna yanî. Hindek tiştê tên her çende me nevê dibêjin belê pa dibêjin da welatiyet me jî yanî zanyarî ser vê çendê hebin. Yanî gelek ji wan zarokên ku tu çî pirsyar jê dikey tu bo ji kar dikey dibêjîtin babê min yê şehîd bû yan dibêjîtin babê min yê xudan pêdivê taybet e yê seqet e yan Bavê min yê mirî yanî ew wisa xwe dene diyarkirin yê hatîne fêrkirin ji layê kes û karê te ve ji layê deybavê te ve wisa yê hatîne fêrkirin ku wisa digel xelkî baxivin da ku etf û xenana henana xelkî bi xwe rakişin soza xelkî bi xwe rakêşin para bidenê. Zorbeya wan em Yani yani kurt û kirmancî dirawa dikin karesat çendê mastir e cenabê Eqîdî. Belê belê belê. Eger hosa belê belê direwa jî kirin fêrî direwa jî kirin ji bilî karkirinê yê fêrî direwa jî kirin yani min Yasa tundî serederiyê digel dayik û baba dike ser vê meselê yan jî bes tenê agehdarkirin e bankirina wan e ji bo bingehê polîsan û. Nexêr keysên taybet li ser semyonî têne vekirin. Yanî bo nimûne me li bingehê polîsa me tenê sala 2022 yê de me gelek keys hebûne keysê ku dawa li ser deybab hatine vekirin, ser semyan hatine vekirin. 57 keys li ser semyanan hatine vekirin evên ku Yani zorokê tu kar dikin yan zorokê tu xazokiyê dikin. Ji ber ku wekî min amaje pê kirî deybab semyan berpirsin ji karnekirina zaroka divêtin ew nehêlin zarokê tu kar bikin. Yani berî ku ez bême bernameyê jî me gengeşekê digel hevalên me rêveberiyê dikir digel cenabê rêveberî jî dikir. Yani Bawer bike notiş sadê ji wan kesên xazokiyê dikin li mizgefta, li cihên giştî, li trafîka notiş sadê ji wan pêtivî nînin. Lê wekû diyar yanî min nevê ez wekû reklamekê bi karê we bikim lê kar xazokî karekê yanî gelekê bi dahat e. Tamam. Xwedê be Xwedê be jê dîr bixit. Heta eger eger milyonar jî dolar jî bigihene icraat gel hene wergirtin. Cenabê Eqîdî ez pirsyara dawî bikim eger bi kurtî. Zarokên min bin, yên te bin, yên her kesekî bin, yên xelkê ji derve bi te dihokê xazokiyê dikin her ya bi dilêş e ya bi nexweş e. Bes zêdetir ew xelkê xazokiyê dikin. Xelkê Dihok û Herêma Kurdistanê ne yan jî ji derve têne Dihok û Kurdistanê? Belê. Cora û cor in yanî yên Dihokê jî kin yên senterî ne her wisa yên dewroberan e qeza de gele ca têne di nav bajaret mezin de û her wisa hindek ji wan jî Ev ê aware ne wan penaber in yanî li cihê xwe jî her ev kare kiriye. Demê hatine vêrê jî hatine sinorê parêzgeha Dihokê jî yanî berdewam in li ser karê xwe. Yanî yê cuda ne yanî ne tenê yê Dihokê ne. Min viya amaje xalekê bikim yanî me dîvçûna van gelek keysa kiriye. Gelek sinêla Gelek zarok an ev kesên mezin jî demê xwezokiyê hatine destserkirin û em wekû rêveberiya polîsan, wekû bingehên polîsan, polîsên Sinêla me dîvçûn kiriye, me seredana malê wa kiriye, bawer bike hebûyne xaniyê du tebeq hebûyne û trombêl hebûyne û her tiştek hebûye lê Muaş hebûye lê Kurdî tê te gotin yê girtî pişîrî naberdit pîrî çi got mesele ew jî bi berêz Welatiyê me dilovan in. Hêmin Silêman Bizabet dibît ew bîtin dibît ew bîtin. Vêca ji ber vê çendê yanî dixwazîn welatiyê me et hevkar bin gel me xêra pê nekin da ku ew jî di berdewam nebin ser vê çendê. Gelek spas bo cenabê Eqîdî gelek spas serbijî.